Evrên hêja hez dikim bernameya me ya va vîdyoya ji bo we pêşî bidime zanîn. Dersên me an jîwaneyên me deh in. Di va deh waneyan de ez ê hewl bidim Photoshopê bi awayekî bisporî bo bidime nasîn û zanîn. Hûn qet tiştekî ji Photoshopê nizanibin jî, hûn ê fêr bibin û di dawiya dersa de bibin zaneyê Photoshopê. Dersa xwe yekem, an ciwaneya xwe yekem bi vî rengî me destnîşan kiriye da zanîna amûrên karkirinê. Ez vêya wiha lê bikim, baş dibe, vêya hinek zêde bikim. Belê. Me vîdyoya xwe destpêkê weşandibû, dersa destpêkê em dibêjin, vîdyoya destpêkê. Ya duim da zanîna amûrên karkirinê çi ne ev amûrên karkirinê? Ev ê kelekê ne. Ji xwe niha mê li ser vanan rawestin. Her ders dibe ku sê çar vîdyo jê derbikevin. Ez nizanim wê çiqas jê derbikeve, ez naxwazim wisa bi lezgînî pêda biçim. Dersa duim pilew û ebene an jî layer bi îngilîzî, ew jî li aliyê rastê wekî hûn dibînin ev ê ebene dinivîsî, ez bên me vira, ez vê jî bên me vira. Hûn dikarin rehet van malikana ji xwe re pê bilîzin cêwa biguherin. Lê qalibekî Photoshopê heye, li gor wêna jî hûn dikarin karê xwe bikin. Ebene ev e, ev gelek giring e. Ev na ji ber hûn çi karî dikin li vira qatik, astik çê dibe, pileyek çê dibe. Dersa me ya sêyem şêwazê pileya an ku effect style wekî ev e ebeneyeke, ev e qateke, pileyeke û di vira de jî hûn dixwazin çi pê bikin, çi effektî bidinê, çi rengî bidinê, çi sihê bidinê de qalin bikin, zirav bikin, gelek tiştên wê taybet hene di vira de vê vana hîn bibin. Dersa me ya çarem vebijêr û serarastiyên giştî. Ev na gelekî giring in, ev jî wekî hemî beşên Photoshopê. Serarastî çi ne? Wekî dibêjin hem yê amûra hene li jorê, hem jî bi giştî serarastî hene li vira wekî protokol. Em nihazê ji we re bêjin bê ev bikêrî çi tê. Hem jî serarastkirinên nivîsa, li vira pac hene pencere. Hûn yek bi yek dikarin vana vekin lê binerin. Evene her yekî bi daha fonksiyon û tişt digire nava xwe. Hûn dikarin hemî tiştê Photoshopê di vira de bibînin. Karê ku hûn dixwazin bikin hemî di vira de bibînin. Aksiyon. Hûn çi karî dikin li vira hûn dikarin tomar bikin û vê aksiyonê bişîne jêkî dîtir re ew kes bêyî ku tiştekî bike, wê aksiyonê dikarê veke û hemî karê ku vekirî bi xwe jî bike. Bibliotek an jî tiştên dîtir, taybetmendiyên dîtir li vira serarastiyên dîtir hene. Bibliotek wekî pirtûkxane an jî berhev dank. Ebene welhasil gelek tişt hene di vira de reng, sernivîsa û gelek vebijêrkên dîtir, serarastkirinên dîtir hûn dikarin bibînin. Em ê li ser vêya jî ders bibînin, an jî waneyekî taybet ji bo wan bê pêşkeş bikin. Nivîs, tekst, tîpografî di şêwesaziyê de, an jî di nexşesaziyê de, di grafîk dîzaynê de gelek dewrekî xwe mezin dilîze. Di dîmen û dîtinê de tekst, nivîs gelek dewrekî mezin dilîze ji ber wê em ê di Photoshopê de jî bi taybet li ser nivîsê waneyekî pêşkeş bikin. Wêne bi kereanîna wêne şêwaz û reng ez bawerim dersa herî zêde hûn mutalayê dikin an jî dixwazin zû werê ev dersa ji ber taybetmendî û bingehê Photoshopê wêne ye, li ser wêneya
ji bo wê neya hatiye amadekirin ji xwe dewra Photoshopê herî mezin ev e ji ber wê di vê waneyê de em ê li ser taybetmendiyê Photoshopê yê bikaranîna wêneya birîna bikaranîna wêneya taybetmendiyê wêneya şêwaz û rengê wan re rawestin. Dersa heftem jî bi wê vegirê daye ji ber ew ders dirêj e jî û piçekî jî wekî dibêjin tevlî hebe bi wekî di waneya diyar kiriye. Dersa heftem birîna wêneyan, pînekirina wêneyan li ser hevdanîna wêneyan em ê hîn bibin. Dersa heştem jî proje avakirina projeya. Ev e ji bo kesên profesyonel, kesên bi sporê Photoshopê an jî dema hûn giştine wê astê ji xwe hûnê van tiştana tê bigêjin. Em ê li ser wan re rawestin. Çiya avakirina projeyan? Hûn dikarin konseptekî giştî çêkin, pirtûkekî mîzanpajayê çê bikin. Ev bername neya teksta ye. Tenê bergê pirtûk em bêjin. Hûn dixwazin broşûrekî amade bikin. Hûn dixwazin kovarekî derbikin. Hûn dixwazin menüyekî masa amade bikin. Hûn dixwazin vizitkarta çê bikin. Hûn dixwazin flyera çê bikin. Hûn çi bixwazin prospekta çê bikin. Hûn di vê dersê de ez ê wana pêşanî bidin. Dersa nehem jî Smart Object projeyên berfire. Smart Object bi xwe êdî asta herî bilind ya Photoshop ye. Yani ez dikarim bibêjim Photoshop êdî bi vê taybetmendiya xwe difire. Divira de ji ber ku navê wê di her deverê de Smart Object an jî taybetmendiyekî vê fonksiyonê vî karî heye, navê wê Smart Object e ji ber wê min ti navekî Kurdî lê nekiriye, pêwîstî jî pê tune. Dersa me di hem waneya me di hem jî veguhestin export. Karê ku we kirî, projeya we kirî, êdî hûn ê derxin derveyî. Evet, derxin derveyî bername. Belê berêzan, piştî vê beşa destpêkirinê hîna nêzîkî bi qasî nîv saetî bîst û pênc deqeya vîdyoyekî min ê dî heye di heman vê vîdyo vegirê dayê. Ez ê vana her diya bi hev dû re biweşînim. Piştî ders me qedandin yek di bonus wekî dibêjin. Ez ê ji we re berg çêkirin çawa çê dibe. Hûn ê jî hîn bibin lê ez ê ji we re çend mînaka çê bikim. Binexşînim wekî dibêjin. Niha arîşeya her kesî ev e ji ber dîzaynerê wan re tunene, kesên bi grafîkê re mijûl dibin tunene. Televizyonên Kurdî online pir vebûne, gelek kanalên YouTubeê hene. Ji bo wana bi rastî jî bergên giring bi kalîte û ciwan û profesyonel pêwîstin. Ez ê vana ji bo we durust bikim. YouTubeê ji bo epa, pirtûk, kovar, vîdyo û her wekî din. Dîsa nexşkirina qertên kar, business card, visiting card tiştê wisa jî çend nimûna ez ê ji bo we çê bikim. Gelekî hesane bi rastî piştî ku hûn hîn bûn, hûn ê bi xwe bibînin. Êdî pêwîstiya we bi grafîkên hazir tune ye, hûn bi xwe dikarin her tiştekî bikin. Kerem bikin em vîdyoya li pêş me ya 25 deqeyê nêzîkî 25 deqeyê zêdetir jî em temaşe bikin. Her serkeftî bin. Bînerên hêja, hevreyên hêja, hûn bi xêr bên, serserê min, serçavê min. Di dersa xwe yekem an jî waneya xwe yekem ya Adobe Photoshopê de vekirina bername û amûrên wê yê bikaranînê ez ê pêşanî we bidim. Em bernameya xwe vedikin lê ez ser versiyonê wê narawestim ji ber versiyonên pir cuda ji demên bihûrî ve ji beriya 10-15 salan e versiyonên kevin hene ez naxwazim ser wan re rawestim. Em divê li ser versiyonê nû dersê xwe bibînin, karê xwe bikin, hîn bibin baştir e. Dema hûn bernameyên Adobe hemiya vedikin, rûpelekî wiha derdikeve pêş we. Ev jî hûn dikarin bi xwe ji Adobe fêr bibin, hîn bibin, dersa dide we. Hûn bi çi rengî dikarin Adobe Photoshopê bikar bînin, pêşanî we dide an jî di versiyona dawî de çi guhertin çêbûne wana pêşanî we dide. Li vira du vebijêr heneyek jê rûpelekî nû veke, an jî konseptekî projeyekî nû darêje ya dîtir jî veke. An jî eger tiştekî têkevin, konseptekî têkevin, projekî têkevin hebe, tu dikarî vêna veke. Em ê konseptekî nû dest pê bikin. Ez piçekî zû çûm.
ام جبر دەستپێک gelekî giring e, destpêk hûn dê bi çi rengî ji xwe re cihê an jî hola kar vekin, ez divê vêna pêşanî we bidim. Lê ev jî dersek ji cihê me ye ji xwe. Di vira de formata A4 heye. Li jorê tiştên tomarkirî hene. Eger hûn wêne ser wêneyan kar bikin, eger ji bo çapê hûn dixwazin karekî bikin, eger grafîk û îllüstrator tiştên vektor hebin, an jî ji bo înternet û torbendên civakî hûn bixwazin tiştekî amade bikin, an jî ji bo telefonên mobîl hûn bixwazin grafîkekî nexşekî amade bikin, ji bo film û vîdyoya hûn bixwazin tiştekî amade bikin, hemî wekî dibêjin ji bo we hatine amadekirinê, hatine hazirkirin. Qet pêwîst nakin serê xwe pê re biêşînin. Em ê werin destpêkê ji me re tenê formata standard wekî dibêjin ya asayî A4 pêwîst e. Li vira sererastkirinên wê an jî em bêjin hêmanên wêne hene, hûn bi rengê milîmetre, santîmetre, an jî sol, an jî pîksel wekî xal û pîsa vane hene hûn bi kîja rengî dixwazin çi dixwazin hûn li vira destnîşan dikin. Ez bêhtir santîmetre bi kar tênim, milîmetre jî baş e ji bo projeyên mezin santîmetre û milîmetre. Lê wekî dî eger ji bo karê webê bê, ji bo karê înternetê, vîdyoya bê pîksel divê hûn bikarbînin. Em ser santîmetreyê herin. Ev na formata A4 e, formata A4 jî bîst û neh bêhnok heft bîst û yek santîmî pêk tê, em ya çar destpêk. Vî rengî cihekî karkirinê ji bo me vebû, ev e hola me karkirinê. Lê ev ro dersa me wekî dibêjin waneya me li ser van amûrên bikaranînê ye. Ji ber wê ez pir berfireh nakevim van beşên dîtir, ji ber di dema pêş de dersê me dîtir, di beşê dîtir yê vîdyoyê de ez ê ji bo we derbibirim. Ev amûrên Photoshopê wekî min di vîdyoya destpêkê de jî ji bo we derbirîbû, mantık û hiş û zeyna hemî bername hindekî wekî hebe, an jî nêzîkî hebe. Ji ber wê ya di aliyê çapê de aliyê çapê amûr hene, li aliyê rastê jî qat, pile, ast, ebene, layer bi îngilîzî ew hene wekî dî vebijêrkên dîtir, serrastkirinên dîtir hemî li vira hene. Vana yek vêk em ê li ser wan re rawestin, lê belê wekî min diyar kirî li milê çapê amûrên bikaranînê hene, em ê îro wana fêr bibin. Adobe bi xwe bi we didin zanîn. Yani ev amûr bi kêrî çi tê ji bo we dibêje. Niha tiştekî gelekî giring, zimanê bernamê bêguman eger bi kurdî hev waya Photoshop ne xirab ba, lê belê vê çaxê Kurd wî hewl bidin, pêşî zimanê xwe fêr bibin, paşê fêrî Adobe Photoshopê bibin. Ji ber wê ya wî ji we re di kar derbiketa, di vira de tiştekî giring heye, hûn divê li gorî ziman neçin. Di çi bernamê de divê bila bibe, bi taybet jî kê bernameyên grafîkê, nexşesaziyê, li gor ziman neçin, ez bi xwe bê ziman an jî bê têgihiştina van peyvana ez fêr bûm. Hîna jî ez wateya gelek tiştan nizanim ji wan re. Ez wateya wî bi peyv wekû peyv nizanim, lê bê çi karî dibîne ez weya baş dizanim. Ji ber wê pir guhê xwe nedin ser ziman. Hewl nedin hûn vana rabin di ferhenga de bigerin. Ji ber hûn di ferhenga de bigerin, wateyekî pir cuda derdikeve. Rakêşan di zimanê Kurdî de her deverê dikarî bikarbîne, lê dema tu di torbendên civakî de, di bernameyekî de, di bernamegeriyê de bikarbîne, rakêşan di çi wateyê de wî bernamegerî, wî bernamevanî bikaranîye hûn nizanin. Ji ber wê ya qet serê xwe pê re nehêşînin, hûn hewl bidin karên van peyvana, fonksiyonên wana fêr bibin. Ev jorê, ev menûya jorê vebijêrkin hemî tiştên Photoshopê di vira de me ji xwe. Ji vekirina bernamê bigirin, export an jî veguhestina wê her tiştek.
لê amûrên ku em bi kar bînin ev in, ev naverast hola karkirinê ye. Ez bêjim em wiha bikin amûrên karanînê an jê karkirinê ez bêjim. Amûrên karkirinê hûn bi vî awayî jî dikarin teksta xwe mezin bikin lê ew tîra ku berêvê li jor heta hûn pêçiya xwe nedayîn li ser wê hûn nikarin bi vî rengî wekî hev mezin bikin. Amûrên karkirinê li aliyê çapê ye. Baş e naverast navîn hola kar ev devera spî ku hûn dibînin ev de nîvê wêya ye cihê ku hûn li ser kar dikin û aliyê rastê jî aliyê rastê jî vebijêr wekî din ebene layer bi îngilîzî bi kurdî jî pile ast qat tebeqa ne bi kurdî jî bê tebeqa hûn çi bixwazin bibêjin ya giring ew hûn fêr bibin elvira him dixwazim dwarê kurdî de jî pêşketinekî teknîkî çêbibe zimanê kurdî dwarê teknîkî de pêş bike ve him jî hûn fêr bibin hînî vê bernameyê min. Belê vana piştî aliyên giring hûn me ji wan re derbirî em dikarin derbasî karê va amûra bibin. Amûra yekem ya herî jorê eva çargoşe an jî çarserî ez bêjim an ji wek xaçê evna ya vekişandinê ye. Vira nivîsiye ferşîbin Werkzeug bi Almanî ji xwe bername bi Almanî bikarbînim an Almanî an îngilîzî ez her du zimanê min jî bikarbînim. Ferşîbin vekişan hema wisa bêjin ji xwe ew jî weka kurdî ye. Lê hûn çi amûrê bikarbînin divê hûn dîsa vegerin vira. Karê we hertim bi vê heye wekî di wateyekî de mouse an jî mişk ev e. Eger we li vira berhemik pêk anî we li vira çargoşeyek danî hûn bi vê amûrê dibintînin. Hûn bi vê amûrê dikarin biçûk bikin mezin bikin. Hûn bi vê amûrê dikarin wiha bikin. Hûn bi vêya dikarin bibin deverekê din. Lê dîsa divê hûn hertim vegerin vira. Ev mişk e an jî mouse e ya ku hûn her karê xwe pê dikin. Li gel vê amûrê di nava wê de tiştekî dî heye amûrekî dîtir heye ez Photoshop hertim xwe pêş dixe hertim xwe diguhere amûrekî dîtir di vira de heye ew jî ev hola hûn li ser kar dikin hûn dikarin bi vê amûrê vana zêde bikin. Va min yekedî durust kir va yekedî baş e hûn ê bêjin evna ji bo çi? Evna dewrekî xwe wiha heye her yek dibe projeyek ji bo we. Eger hûn bixwazin projeyekî konseptekî giştî çêbikin hûn bi vî rengî dikarin bikarbînin dema we tomar kir her yek bi serê xwe tê tomarkirinê. Gelek wekî dibêjin taybetmendiyekî bi rastî pir mezin e ji bo vê bernamê. Karê we gelekî hersanî dike. Ji ber wêya divê hûn li ser van xalana bi xwe jî kar bikin li ser van tiştana. Lê ez ê bernameyekî taybet ji xwe ser wêya jî ji bo we tomar bikim. Derveyî vêya hûn dikarin bi wiha destnîşan bike ji xwe. Hûn dikarin bi va
xalên an ji berjengên zêdekirinê ve jî di heman pîvanê de ji kîja kêlekê hûn bixwazin, dikarin zêde bikin. Em berdewam bikin. Ev amûr, ev ne ji bo birînê, ji bo destnîşankirinê ye rastî. Di hemî bernama de eger we amûrekî ku xet-xetî dît, ew ne bi taybet ji bo destnîşankirin û paşê jî birînê ye. Ne tenê birîn, hûn dikarin destnîşan bikin reng biguherin, hûn dikarin destnîşan bikin tiştekî dî bên serê wê naîdî. Ez li vira mînakekî ji bo we çawa bidim. Ez wêneyekî daxim eger wêneyekî baş belê ez va wêneyana bêguman belaşda naxim. Ev na wekî dibêjin me perê wê daye. Hema bi lîsensên ji ber vê ez dikarim di vîdyoyê de bikar bînim. Ez hema wisa rasterast dayînim bira û li vira wêneyê xwe bêhnim bernamê. Belê. Em ev wêne anî em hinekî ji xwe re li ser wêna kar bikin. Di dawiya vîdyoyan de sedî sed ez wê ewleyiyê an jî wê baweriyê didimewa hûnê bikaribin pir hesanî, pir bi rehet vê bernamê ji bo xwe bikar bînin û bibin bi spor eger hûn hewl bidin bêguman. Belê ev amûr taybetmendiyekî xwe wiha heye, hûn vira destnîşan dikin, hûn dixwazin çil vira bikin, hûn dixwazin bibirin. Bêguman divê ev ji bo birînê hazir be pêşî. Aniha mibirî. Ev wêne êdî ev devera xwe tune. Ev li aliyê rastê protokol dinivîsê herçend bi mijarê ve têkiliyê xwe nebêjin, her tim ez ê vêya bikar bînim, ez niha de ji we re bêjim, ji bo dema we eger niha we di va dersa re dest bi bernamê kiribê, vê protokolê hîn bibin. Hûn dikarin hemî karê we kirî şûn vewerin û dîsa pêş de bên. Lê eger hûn gavekî şûn ve hatin we karekî dîtir kir, ew gava dîtir hûn da dibe ya pêşî. Hûn dikarin dîsa şûn vebên, ez dixwazim şûn vewerim, werime dest pêkî. Di vira de ne tenê çaranîşt ya girover jî heye, girover jî hûn dikarin bikin. Eger hûn pêl wê tîrê bikin di klavyê de hûn pêl tîra jorê bikin ya ku berê wê li jor, wê vê giroverê wek hev mezin bike. Qet bişûk nake yani. Xwar nake. Bes eger hûn wêna netirkînin, bi vî rengî ew girovera me biçûk dibe, mezin dibe, zirav dibe, qalin dibe. Wiha hûn dikarin li vira rengekî jî dayînin ser, an jî tiştekî karekî dî bikin min vira benekî dî zêde kir, ez hez dikim vira rengekî dî bidime. Tenê vê deverê pir rehet ji xwe re bibin bêhnin wê sînorê wê diyar be. Wiha. Belê, dîsa şûn vebên û berdewam bikin. Di ya sêyem, amûra sêyem jî ya herî giring û herî zêde jî hûnê bikar bînin ji bo birîna tişta. Wekî hûn di wî wêneyê de jî dibînin ji bo destnîşankirina tişta, ji bo birîna tişta hûn dikarin bikar bînin. Ez vêya li vir jî dikarim bikar bînim. Ez hez dikim mînak vêya destnîşan bikim. Ev serbest e, ev amûrekî serbest e, an ku hûn bi xwe bi pêçiya xwe wêya birê vedibin. Wiha diyar kir, ez hez bikim ez ê bibirim. Lê ew Photoshopê fonksiyonekî dî wekî dibêjin karekî dîtir kiriye, eger ev kilîl li ser hebe, vê çaxê dema hûn dibirin, ew dikare ji bo we cihê wê, jêra wê, binê wêna jî
وەربگرێ ji derdorê وەربگرێ lê niha karê me ne birîne em ê li ser birînê bi taybet rawestin lê eger ew kilîl min rakir ez bibirim wê bi temamî werê birî ev e vî rengî ewekî xwe destnîşankirinê karekî xwe destnîşankirinê heye êdî piştî we destnîşankirin û çi lê dikir ew karê we ye di vira di nav vê amûrê de amûrekî dîtir ya xwedan heman taybetmendî ye lê bi cûreyekî dî ev amûr jî rast diçe ji bo masa ji bo tiştên rast ji bo wekî van wêneyan mînak ev e rast e ji bo deverê rast û tenê carekî ditirkînin pêçiya xwe didewsînin li ser wê deverê û serbest berdidin têne anîşka dî li vira jî carekî li vira jî li vira ev xwes êdî hûn çi li vira dikin bibirî ev e jî rast e da ku karê we ji bo deverê rast hesantir bibe amûra herî giring yek jê jî bi taybet dema hûn wêneya dibirin dema hûn li ser wêneya kar dikin magnet yanî miqnatîs dever naêdî çi dibêjin bêjin ew bi xwe diyar dike hûn carekî pêçiya xwe dayîn li serê ew bi xwe êdî diyar dike reng ji hev cuda dike û li gorî wan rengana bi xwe li vira ji ber ku qels e qalîta wêne di vir de qels dibe ez carekî didewsînim dîsa berdewam dikim şûn ve têm didewsînim vir reng kêm e ji ber wê zê carekî dî bidewsînim carekî dî û berdewam dikim li vira reng tevlî heve magnet dibe ku baş kar neke ji ber ku hûn nikarin tenê bi magnetê jî kar bikin divê hûn wan amûrên dîtir jî li piştî magnetê bikar bînin lê ez niha tenê ji bo ku pêşanî we bidim ew niha bi xwe reng dibînî ez bi xwe tiştekî nakim ez tenê di wê nêzîkbûnê ve di wê kêlekê ve di wê keviyê ve diçim êdî ya dîtir ew bi xwe pê ve dizeliq belê vî rengî ez dibirim an jî ez derveyî wê dibirim wêne tevî dibirim tenê ev dibînî di Adobe Photoshopê de gelek cûreyên birînê hene ez ji ber wê niha ser birînê narawestim em werin ser amûra çarem û ya herî giring ku vê taliyê Photoshopê tevlî kirine ev nakevin bû ev wekî dibêjin darkê sehrê an jî amûra sehr bi sêr ya bi afsûn em bêjin ev nav berê hebû lê ev her dûkê dîtir tune bûn em ê ji vê ya destpêkê dest pê bikin ya ku dibêje li vira ye berhem diyar dike berhem destnîşan dike em berhemekî bînin berhemekî ji vira bigirin bacan tomata bacanekî peyda bikin an jî tiştekî dî jî dibe bêguman lê em ev jî dibin em yekê hinkî zelaltir bînin da zêde pêr em jûl nebin em vêya bînin ev her du bacan evîndarê hebin ez bawerim yekê difna xwe xwar kiriye yekê difna xwe bilind kiriye yek poz bilind e yek jî poz nizm e ev amûr bi taybet ji bo berhemên hûn zû digirin hûn wêneyê cila digirin cil û berga hûn digirin wêneyê tişta hûn digirin ji bo hûn zû bibirin Photoshopê sala çûyîn bû ez bawerim 2020 bû ev taybetmendî jî tevlî kir hûn bi vî rengî ji derveyî wê objektê yan ji wî tiştî dest pê dikin hemûyî digirine navê û berdidin mişka xwe berdidin an mawza xwe berdidin û li hêviyê dimînin eger kompîtera we biçekî zû bê bêguman problem tune anha diyar kir lê hûn ev e têra we nake divê hûn van amûrê dîtir jî bikar bînin mînak ez ê alt dikim di klavyê de pêl altê dikim dîsa xweş nebû ji ber ez niha ser nasekirim pir
û di vira de dîsa zê kêm bikim. Deman pêl altê kir kêmkirin. Taybetmendiya kêmkirinê çalak dibe. Niha kêm dike. Wekî min got bi diha belkî 5-6 cureyên birînê di Photoshopê de hene. Ez dîsa wiha dibirim an jî derveyî wêne. An jî derveyî wê dibirim. Tenê ew bacan dimîne. Îjer vê bacanê hûn çi lê dikin bikin. Rajinê. Dilê min çû bacanê. Gavekî dî bixêr ez ê taştiya xwe jî bikim. Belê hêjayan 22 deqê me bihûrî hînan vêya çarê de ne. Ez naxwazim pir bilez her tiştî ji we re bibêjim û derbas bim bila vîdeo zêde bin, lê bila hîn bibin. Pirsê we jî dema çêbûn li jêr vîdeoyê di kanala YouTubeê de hûn dikarin pirsê xwe binivîsin. Ew kesê dixwazin hînî Photoshopê bibin, bi rastî ji bo wana wê bibe set an jî deste vîdeoyekî gelekî baş. Taybetmendiya herî baş û ez bikartînim, pir bikartînim, vê taliyê Photoshopê tevlî bername kiriye. Ji bo birînê, yan ji bo destnîşankirinê rêka herî hesan. Hûn carê nêzik dibin, ew hemûyî destnîşan dike. Ew wî rengî tevî digire nava xwe. Li vir ez ji xwe amûr min xalek negotibû ji bîr kir boz bêjim. Her amûra hûn çalak dikin li jorê serrastkirinê wê hene, vebijêrkên wê hene. Her amûrê hûn taybetmendiyê wê hene, biçûkirin, kêmkirin, zêdekirin, vana hûn li jorê dibînin. Ji ber vê dema amûrek çalak kir, bala xwe bidin jorê, mînak ez ê vira li vira wekî xalekî biçû çika li vir 21 dinivîsê heta 5,000 diçe. Hûn dikarin cihê karê xwe hemûyî bigirine navê, ji me re 5,000 nepêwîst e. Ew sa hûr lazim e, bila hûrtir be ez ê niha vî rengî çalak bikim. Ez carê biçekî mezin kim. Bila hûr bê, ev de ji bo min pêwîst e. Ew bi xwe digire wek magnetê ye dîsa, ez ê kêm jî bikim kêlekê, gavara kêm bibin. Di vira ve jî bi heman şêweyî ez ê vira kêm bikim, zêde çû. Vira jî ez pêçiya xwerat dikim li ser vê tîrajorê û zêde dikim, dema ez dixwazim kêm bikim jî ez dîsa pêlê dikim. Vira divêz kêm bikim û vira zêde dikim. Hemî hema bêje destnîşan kir, tenê di vira de vira jî em bigirine navê û di va devera de hinek tiştên hûrik di vira de hene, ew çiqilên wêne wekî giyakê wê em wa jî destnîşan bikin, da wêneyê me bê qusûr be. Li vira dîsa hinek nexweş çêbûye. Vira em pêl vê tîrê dikin bila kêm bike. Ji xwe vir sedî sed çê nabe bi vê amûrê ji ber ne girover e, yan reng tevlî hebe, lê dîsa jî ne xirab e, bila wiha bêjim zêde xwe pê rûj nekin. Niha me destnîşan kir. Niha eger we tiştî destnîşan kiribe, birîna wêna êdî hûn bi çi rengî dixwazin bibirin, gelek kar û fonksiyonên wê hene. Ev tenê yek jê ye û ya herî giring e vê dawî Photoshopê tevlî kir. Berê 2 salan, salekî bi baş nayê vîram. Ev niha ev min destnîşan kiriye lê min hîna nebiriye. Wekî maskeyekî dayîne serê û êdî hûn li gorî vî maskeyî sererast dikin, birînekî herî baş bi dest dixin. Belê bînerên hêja, ez naxwazim pir dirêj bikim, 26 deqê me çêbû ez bawerim.
اري اما هنا لسرفان امورا راوستن يك بيك و از هیویدارم اف برنامه ویدیوانه بدلی وبن تکای ببن abone ji bo beşa dîtir dema hata weşandin yekser ji bo we peyam werî û hûn jî pê bihesin daxile hûn vê bernamê bi lez hîn bibin û fêr bibin. Bi rastî hînbûn gelekî giring e mirov her tiştî hîn bibe baş e lê bi Kurdî hînbûn tiştekî taybet e. Elbet ji ber karekî teknîkî ya qisûra me wê hebe kêmasî wê hebin hez dikim ciwanên me xortên me keç û xortên me van kêmasiyana la bidin û cihê wan re dagirin. Demekî xweş were dixwazim her serkeftî be.